Belê vê yekê bêjin ku li Amedê bi beşdariya bi sedhezaran kesî pîrozbahiya Amedê dest pê kiriya Newrozê berdewam dike qasek şûnde wê agirê Newrozê bê hildan niha ji îttifaqê axaftin tê kirin ew partî û saziyên ku bi HDP'ê re tevlî îttifaqa hilbijartinê bûne li gel min Birêz Remziye Tosun heye parlamentera HDP'ê ya Amedê. Dixwazim jê bipirsim vê Newrozê çawa dibînî, peyama te çi ye? Vê Newrozê em bi rastî azadiya gela dimînin, serhildana gela dimînin û pêşengiya Leyla Guven û Zulkuf Gezena da em agirê Newrozê vî gela geş kir û ê bibe azadiya vî gelê. Cara yekemîn e ku ev qas Kurd di hilbijartina tên ba hev, partiyên din hene. Ji bo vê yekê çi dibêjî? Bi rastiya îtîfaqa gelê Kurd re îca bû. Di îtîfaqê de 31 edarê êvî gelê bersivek mezin bidin, êvê îqtidarê faşîzma qirêbê va welata bişînin. Baş e vê bipirsim. Çavê her kesî li Amedê ye. Çavê hemû hem hikûmetê hem ê Kurdan. Ji bo aştiyeke mayînde bangawaziya we heye? Bo aşatiya bangawe em pêşiyê tecrîta li ser Îmraliyê bêjin û tecrîta li ser zîndanan nêzî 7000 hevalê me zîndana de çalekiya birçîbûnê daye. Em daxwaza me hikûmet gavkê paşta bavêje ê tecrîta li Îmraliyê bişkînin ê wê 31 edarê jî va gela ê wî tecrîtê bişkîn bi sandiqê xwe bi dengê xwe bi rengê xwe bişkînin. Baş e zor spas dikim birêz Remziye Tosun parlamentera HDP ya Amedê ku li gel me bû fikr û ramanê xwe me re parve kir. Xasek şûnde saet di yekê de agirê Newrozê yê pîrozbahiya Amedê yê bê pêxistin û her wiha hevseroka HDP Pervîn Buldan jî wê axaftinekê bike. Peyama wê wê hem ji bo navmala Kurda re û hem jî ji hikûmetê re hebe ew peyama ku ji Newrozê derketiye wê wekî bangewaziyekî ji her du aliyê re jî bê kirin em çaverêyê vê yekê ne.